Rojavayê Kurdistanê rêjeya nexweşên pençeşêrê, saratanê zêde bûye. Li seranserî Sûriyê jî 60% nexweşên pençeşêra sîngê ne, li cem jinan li bakur û rojhilatê Sûriyê ne. Li gorî zanyariyên ku bi dest Rûdawê ketine, her ku diçe nexweşiya pençeşêrê li Rojavayê Kurdistanê zêde dibe, bêhtir dibe. Tevî wê yekê jî heta niha nexweşxaneyeke dermankirina pençeşêrê tune ye. Rêjeya vê dawiyê li navçeyê ji sala 2014 ve 3% heta 4% zêde bûye. Ji her 100 nexweşan heft kes nexweşên pençeşêrê ne. Ew nexweşî bi piranî li cem jinan û li cem zilaman, li cem jinan min got sînga jinan de ye, li cem zilaman jî pençeşêra prostatê heye. 60% ji wan li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûrî ne. Salane 700 heta 800 xelkê me li Rojava nexweşiya pençeşêrê bi wan re çêdibe. Doktor Ridwan Muhammed nexweşê pisporê nexweşiyên jinan ji Qamişlo li gel min e. Doktor tu bi xêr hatî. Doktor min hez kir destpêkê bizanibim sebeb çi ye di van salên dawê de nexweşên pençeşêrê yên seratanê zêde bûne? Êvar baş kek Dilbixwîn weke te anî ziman ew rastî ke mixabin va salê dawî ke li welat hemû Sûrî giştî û Rojava û Bakurê Sûrî mixabin zêdetir bûne xweşiyê penceşêrê. Zanê ew xwe ji aliyê ya teqeza hê kesek nas nakî bes hene dibêjin risk factor yanî hene tiştê ku dilin zêde bin yek ji wan nakî ew av û hewa ne baş bi gotitre wisa li bîa haya madê kîmyayî ê dixwarin zêde dibe ara haya inu xwarina ya negerkî negerkî durust ya tenduristî haya ji alîkî vecikê inu jiyana ne baş bi şekla giştî dihêlê zêde bê. Em nakê dijana nakê risk factor. Ama ya ya sedema ya teqeze teqeze ya muekked hê di penceşêrê de nayê naskirin. Bêhtir haletên nexweşiya pençeşêrê li ku dera Rojavayê Kurdistanê zêde ye doktor? Xwedê xwe rastîka fermî wek gotî îhsaiyatê resmî ê fermî nîne bes tiştê ku ber ber nav destê me de ev tiştê tixtorana û ew cemil qamşê jî heye navendeke ya ya dermankirina penceşêrê ya taybet heye li Qamişlo. Niha nû ka cem me çê dibe li Heyva Sor a Kurd navenda dermankirina penceşêrê nû çêbûwa bes hîn nevebûwa. Ev nakê ew xwe ya rastîka divê sîstemeke yeke giştî hebê yeke wek gotî îhsayetê am hebin ku heta bêne û kîja bêhtir e kîja welatî ji kîja bajarî bêhtir e. Bes wilo giştî xuya dike cem ev çend salê talîka penceşêr zêde bûwa. Weke te gotî taybetiyê penceşêra ya sîngê ya pêsîrê cem jinê nemra yek û ya cem zilama ya prostatê. Ya nemra du di her dika de ya pişikê ya ya sîngê yani ya rîa ew ya nemra du di her jin û mêra de. Baş e, xelkê me yên ku ev nexweşî pê re çêdibin berê xwe didin ku derê piraniya wan? Xwedê ev nekî gelekî tiştekî xemgîn e ji cem me, cem me ji dixtora bigire heta milet hemû kî nexweş ku penceşêrê dikeve dûr ji da nakê dibê barekî giran naskirina nexweşiyê. Naskirina nexweşiyê bi xwe jî kê heta herê bê naskirin tê ew nakê taqîgeh jêr dibin tumor marker hene yanî nexwe yanî testê ê taybet hene ji bo wî penceşêr her penceşêreke test neyê nake taybet hene tîşkê CT scan mamografî MRI mamografiya sîngê û ya dawî ku tê naskirin ew patolojîst e. Piştî hate naskirin ev nexweşiyeneke tê vêca diçe warê neştergerî warê ceraham ew heke neştergerî bê jêkirin. Hate jêkirin piştî vê jî tê ew qonaxê dî qonaxa ya kîmoterapî û ya tîşkê yan muace şuayî yan hormonatan. Doktor min dixwest te re dirêj bikim lê mixabin înternet li cem te ne baş e. Mijareke gelekî girîng e bi rastî meseleya nexweşiya pençeşêrê saratanê. Dikarin dîmen bibin baş. Gelek spas Doktor Ridwan Muhammed pisporê nexweşiyên jinan ji Qamişlo bi min re.